Êvara xêr temaşevanê hêja Êzdîxana Delal, em îro Ermenistanê ne û êvarîka xwe derbas dikin tev rûspîkî. Em navê nadin em dixwazin kerema xwe bira xwe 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 bide naskirinê û xwe xwe bêje ji kîjan malê ye, navê xwe, navê bavê xwe ji kîjan ruqinê ye. Xalo êvara te xêr. Serçavê ser serê. Kerema xwe dikarî hinekî xwe bidî naskirinê, ji kîjan malê yî, ku derê ji dayikê bûyî, kerem ke. Ez ûs navê min Ûsiv e, Ûsivê Tefûr, Tefûrê Emo. Ez xwe xwe Mehemdokî me. Ez diya xwe bûme sala 1948 a gundê Şairarê, bîstê Pêtirvanê. Nû Şairarê min xwendin xilas kiriye îşkol, pey re Xebitî me gunda fêrmê de fêrmayî varîç bûme. Paşê derket me çûme Şirtkopê de xebitî me. Rewanê? Na Hoktêmberiyanê. Hoktêmberiyanê Şirtkopê de xebitî me. Erê pey wir re çûme Moralîkê dîsa Şirtkopê de xebitî me. Êdî heta Sovêt xirab bûye ew bû. Êdî xebat mebat gihatine dadan, gihatine ew kirinê. Erê. Tîva 80 sisiya vê derê xebat hebû eva gunda teze çêdikirin Artamêt. Erê. Min xwe cîgazî vira kir, xebat dane me ez hatime vê derê vira xebitîm. Hatime vira xebitîm heta roja îro em vira dimînin. Erê. Xebata me heye, em dixebitin yan bi xwe xwe dîsa ez brîgadîrê xweliya me. Xweliyê em bêjin xweyê xweliyê mezin hene. Erê xweliyê wan bin destê min dane ez dime xebatê panvorin cimete ew her. Serwêrkê dikî. Temam erê. Xalê Yusuf te hema carekî ra çewek şiklekî gişk me re got çawa ye ça ne. Em naga tekin hûrgiliya û kerema xwe me re behs ke seva çawa riqna we mala we çawa derbazî Ermenistanê bîye. Çimku em zanin mal Êzdîxana Ermenistanê du pa yanê 100 sal pêş de de dema şerê yek hemdunya yekê derbaz Ermenistanê bîye. Kerema xwe dikarî bêjî rêça mala we çawa bîye wexta derbaz Ermenistanê bûne? Kal bavê me Sirmeliyê Îdirê de mane gundê Xanê. A gund me va tê Xanê vê derê. Em ma derdikevin ji gund derdikevin gundê me tê Xanê. Wî alî cem Erez e. Ew Erez e orta gundê me ew Xanê de Erez diçe lê em hinkî berva çiya diçin bilindaya çiya. Erê. Zorê gundê me wê derê ye. Gundê me ye, gundê Kelo ye, Germaşiv e, Qûç e, Qûcax e, Asme ye. Ew giş gundê Êzdiya bûne. Tamam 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 gundê Êzdiya bûne. Giş gundê Êzdiya bûne. Tîva 1904 de edî em pêşiya wir jî dew ew hebîye. 1904 de edî dest pê dikin qirra filatê pê re jî em tev Êzdiya tev. Tîva 15 edî ser gundê me de digirin dibe dew kese şer vir dawê de ser gundê xanê xwe xwe de gundê kalkê wexta tê de dimîne. Dibe şer nêzîka 43 44 mêrê wan têne kuştin têne ser gundê xanê. Eskerê Romê Osmanî bûn erê. Osmanî erê. Têne kuştin edî şev bin şevê de edî cimet direve. Cimeta me kal bavê me wê derê gundê xanê gi direvin tên. Direvin tên derbazî erez derbaz dibin. Tên evan gundê ecema masîsê wexte hene. Erê. Têne wê derê. Têne wira bêsitar tişte tine birçî kese ew. Wira çendekî mehek bî herkî du meh çiqas dêwrin. Kemal Paşa tê ser text. Hemîd Sultan Hemîd. Erê erê. Yani tur evet. Komarî çêdibe. Erê. Mustafa Kemal Atatürk tê. Atatürk erê do. Atatürk tê ser text divê biye demokratya kî Ermenî, Êzdî, Hûn, Mûn kî heye bira dîsa vegerine gundê xwe. Vedigere vegerandinê kolkêm tev kurat tîke me yê dinê jî heye kolkêm tev wana vedigere gundê xanê dîsa. Vedigere gundê xanê. Kalkê Emo. Kolkêm Emo. Kolkêm şevê ji wana êdî venagerin. Ewana tên dişine Şamîranê. Gundê Axê. Erê, dişine Şamîranê. Kolkêm wana wexta vedigerine wira Carekenê ser da digirin, ser gunda. Ser gunda digirin her neyse edî dîsa kuştin, dîsa heta 10-15 nefera tê kuştin got kiribûne merekekê odekê got got kulekê re got derî me venedikir. Got kulekê re got masa gule berdanê. Got dîna xwe da êdî çare tune û tune got yekî wana hat Ûsivê Felekê. Got got ew kir got got ez Quran son dixwim dest erdê we neferê we nakeve. Tenê derkevin. Bê li nerin. Erê bê li nerin. Çavê gênim nîşanî me din çî we heye, hebûk vir de ye, hebûk hat. Hebûk carekî talan kirine, qir kirine, ew kirine, êdî qijika birçî, rû tazî, bêsar. Got dî şev min şevê de got em ji wira derketin. Derketin kalkêm diçe Koxê tê. Erê. Xalûse tê bibaşinî te got wextê cara wextê Mustafa Kemal hatiye ser text gotiye yanê kes her kes kare vegere. Erê dê Lê wextê ser gunda dîsa cara da girtibûn. Ordiyê Romiya bûn yan qaçaxî bûn? Qaçaxî. Qaçaxî jî qaçaxî jî de qaç zan çi ewa qaçaxa dewletekî de wexta qaçax hene. Erê. Weksane dewlet hoşpê heye do. Erê, dest de dewletê re. Dewlet dest da wê dewletê re. Atatürk re dest da wekî ew qaçax hisa bikin, ew filê mayî, êzdiyê mayî, asorî ne her neyse ew miletê din ê gi derkevin, bêne paqijkirinê. Ew zilma Osmaniyê nizan, zilma Tirka ew a. Êdî diçe kaxê tê wê derê kaxê tê vir da wê da êdî dixebite çiye çîne dibê wekî kalkêm şewêş Şamîlanê ye. Apê kalkê Mehemûd ye. Kalkê Mişewîş apê kalkê Mehemûd ye. Xalo Yusuf tê baş ne lê kalkê te wextê çiye kaxê tê wira êzdiya hene xas partiya wana yan hema ya bextê ra tev êzdiya tev êzdiya dişne wira. Tev êzdiya dişne wê derê. Dîsa êzdiyê revîne wira. Revîne wira. Tên kesayê dî derdikevne wira mêtî biye reme rêwî ve bavê mihar vira heykavanê dimînin. Ê lakê me Mehmûdoka Bûne çend malê wan a ew. Êdî her neyse kalkê min rêva nexweş dikeve, tayê dikeve, zivistan bûye halekî tê goşt sankek dihat terîbar bû. Êdî got ez ketim nikarim rabîya ma sanke tê kalkê min dest davêje ewa wî sanke giran dibe xwe yek sankê diperde dinya xwe yek wî Xwe pê ve girtiye. Hinde davê ser sankê tîne mala xwe. Êdî Xwedê emrê wî temam nekiriye. Namire ew dibe sax. Roja wî nehatiye. Roja wî nehatiye êdî sax dimîne. Wê de êdî pirs, pisas vir de wê de divê wekî apê min şevê Şamîranê. Ew jî radibe tê Şamîranê. Tê Şamîranê. Şamîranê êdî çend saleka wira dimîne, du sal sê sala wira dimîne. Ji wê derê tê vira şairarê Nalbandiyanê. Pêş de şairar bû. Erê, tê navdeştê. Erê, tê navdeştê. Lê ew şairar gundê Ecema bûye yan ya Gundê Ermeniya. Gundê Ermeniya. Gundê Ermeniya bûye. Dewletiyê gund navî Sêpan bûye. Lê kalkên wan a wî berî bûne tev kalkên bavê kalkên wan a dostiya wan hebûye wî gundê re. Diçe mala wan. Xwe dispêre wan a. Xwe dispêre wan çav kalkên dikevin divê hemû tu saxî koka wan ne divê qelan ne waye waye dî divê ez lê xilas bûme divê apê min şevê ji wan a jî şamîlanê ne her neyse. Xwedî kalkên me vira dimîne. Xalo tu tê baş lê wî çaxê kalkê te hemû zewicî bê yan na yan wî çaxê laza bî? Na na kalkê kaxê tê ew ye jina xwe te pîrkan direvîne. Koçax bîya da ew ê hele belê de erê. Direvîne dî tev pîrkan misa tê têne Şamîlanê wira têne gund. Erê tîva 20 çara bavê min Dive. Erê pey re apêm Cimo, pey re apêm Cemal, pey re apêm Silêm, pey re apêm Elî. Pênc kur. Erê. Xalo Yusuf tê baş lê lê ji ji mala mala kalkê te Emo çend merî karibûne bêne vira? Ez nabêjim mala apo mesela xwişka, bira. Tenê, tenê. Tenê bîye. Tenê hatiye. Eno tenê yek ji birakî wî hebîye. Birê wî hebîye, birê dide Vorpanots Amerîkayê, got Vorpanots bira ver êtîmxana hat. Êtîmxane erê. Erê, got êtîmxane vekiribûn. Erê, got êtîmxanê de nedima. Kalkêm dike kuro divê star tune birçîbûne bimîne, bira îdarê didin nên didin ev didin heta Xwedê rehme em ê herin bên çiko çar dibe. Namîne êdî ew diçe Şamîlanê neheqiyê dike çi dike êdî wira nexweş dikeve dimire çi dibe ew wisa êdî kalkêm tenê. Dê vê derê vira dî hoş pê ye wekî kurê we pê kî derê ne kîjan gundî ne ku ne Şamîlanê Masîsê ew ê. Êdî hev dibîn kalkê min êdî wana giş qerab dike temam ki têne Şamîranê. Ew Nalbandiyan şairan. Erê. Cîkî topî ser ev in giş. Erê giş cîkî topî ser ev dibin. Êdî isa pênc kur. Erê bavê min êdî dibe fêrmayî varîç, varîç fêrmê. Lê bavê te rehmetî Teyfûrê Emoyî rehmetî xwendina xwe xilas kir wextê bû fêrma varîç yan wî çaxî kewş kir dewletê? Xwendina hindik xilas kiribû em bêjin koma pênca şeşa. De wan sala xwendina De wan sala sabiye tî em bêjin nêzîka çilî isa ew gereve çi xwendina çi bû şer dew. Erê ya dimîne dî. Bira dimîn şer dest pê dive ew dive tîva çilsisiya bavê min rahmetî divine ber şêr. Divine ber şêr xalê min Hesen biye keleşê xwedo biye kese gele lokê jî hebûne ha. Tişne ber şêr êvarê êdî wira qerîmê. Êvarê wira ew dikin divê Feyzo Beg reme rûyî ve. Erê. A bavê min xilazî xilazê wan a. Ji mala we Usif Begê. Erê mala Usif Begê. Ew jî wira Feyzo Beg dertixmînan yan Şemo Feyzo Beg dertixmînan. Divê divê ca lawikê zîya divê kur rabin divê. Biren serê xwe biren îşa wî we derbas kin wê bibine lap idê. Enya şêr. Enya şêr xilas bûn tune. Idî hinek xewê hişyar dikin nakin hişyar nabin hinek ew nakin. Bavê min keleş yek jî lawikekî nê ewana diren tên. Lê dewlet para para peyman neketo. Na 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 na. Tên têne vê derê têne vê derê nexegê gund Serdawekî me bîye mala me. Nexegê gund de dî bavê min xwey dike dî nayla çêka mêka wî çaxê ew bikin birin. Wext dewlet ber vê de bê. Erê erê. Ra dîsa dimîn gundê Şaylarê de paşê êdî eva gunda hate çêkirinê. Xalo Usif em ê li vegerin ser wê pirsê. Kerema xwe naga ji hinekî me re behs ke seva zarokatiya xwe. Te got tu sala 48 bû ji dayikê. Erê hiç. Gundê Şayralê. Gundê Şayralê. Erê. Lê mesele gunda wî çaxê hebû mekteb, ferasatê gund ça bû, mecalê gund, fesala gund ça bû? Mekteb hebû. Gundê Şayralê gundekî mezin e. Dewî çaxê em bêjin ez wexta bûme belkî nêzîka 800 malî hebûye. Heşt malî hebûye. Îşkol koma duha bû heta mekteb heta koma duha bû. Paşê kirine koma yanzda. Zêde kirin salek. Salek zêde kirin. Êdî koma yanzda min xilas kir. Temiz min koma yanzda xilas kir. Erê, êdî me dixwest xwendina bilind, hinek ji rûyê min de min neheqî dikir. Ez rast bêjim tayê tenê bûm. Bavê mapên wan a rû dam qe min guh neda. Delalî xwe kirin, erê? Erê, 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 erê. Gere merî zara delalî xwe nekin. Erê, dirê xwe bêjim. Êdî pey re ez xebitîm, fîlmê de xebitîm, pey re. Fîlma gunda. Fîlma gunda. Ez dame fîlmayê varîç, varîçê pês. Fîlmayê varîçê pês. Pey wir re êdî ez wira derketim çûme Şirçkopê dî. Şirçkopê de xebitîm. Min termografsên yakî cêhiliyê posta. Erê. Xalê Usif lê kerema xwe dikarî me re bêjî. De wan sala dewleta Şêwrê êsa pêk danî wextê mekteba de ku derê miletê çûk hene zimanê wan jî bê dayînê. Gundê we de hebû dersa zimanê êzdîkî? Gundê me de hebû. Gundê me de hebû ez koma şeşa bûm. Koma pênca şeşa sa. Rind dê fikiran barkî sa. Demek çiqa kulfetê gundê me êzdî hebûn. Danîne îşkola gund êvarê. Danîne îşkola gund wekî herfa hîvin, herfê ermenî. Ewa yek, ya da seba zimanê me. Reme miriyê me gişka ve. Reme miriya ve. Reme rûyê Usvê Cewo ve Mamoyan. Şaira ra çûk dima. Erê, eslê xwe de çi bû seba naskirinê? Mamoyî. Mamoyî bûn. Eslê xwe de Mamoyî bûn. Camêrekî gotina we de êzdîkî gotina we yî delal. Xwe xwe polkovnîk bû. Qulxê de dixeftî. Qulxê de dixeftî, polkovnîk bû. Ew jî dihat, em zarê êzdiya êvar êvar dihat, em dibirin zimanê dê, zimanê êzdikî em me re derbas dikir, em hîn dikirin. Ez niha zimanê êzdikî dixwînim ça mîna zimanê ermeniya de em hîn bûne wê îşkolê, niha zimanê êzdikî dixwînim. Lê wî çaxî berê pê herfê uriskî bûne, rast e? Zimanê êzidî pê herfê uriskî dane, ne latînî. Erê, pê herfê uriskî, erê. Pê herfê uriskî bûn. Erê. Xalê Yusuf lê hinekî dikarî kerema xwe hetanî em li zêde derbaz nebûne ser pirsa dinê. Hinekî me re behs kî me ez neqe we re çi gotiye derheqa jiyana xwe yê li wir, welatê kal û bava, gundê xwe de ça jiyana xwe derbas kirine, erf edetê wan çawa bûne, qirarê wan ça bûne, dostan û hevaltiya wan a tev miletê kurd ça bûye, tev ermeniya ça bûye. De wira gelek milet mane, ecem jî mane, tev hûn jî mane, danûstandina wan nav ev de ça bûye? Wê derê dostî hebûye. Ese dostî hebûye. Mesela dostiya mala kalkê min tev Êrmeniya daha zehf hebûye. Em bêjin nek tev Miletê dinê. Miletê dinê. Kilîftaya Kurda em bêjin Êzdî sabiye wekî mesele bûye kilîvê wî sunetê xûnê, kilîvê xûnê. Ew tawa me mala Ûsivê xwe do, ema merî ger rast xelet e, em çûne wira, ez çûme Îdirê, camêrekî dikana wî hebû, şev ez teze diçime Îdirê, ez peya bûm şilî ji dibarî her neyse ez çûme wira got, me bi tu yê ku yî min got Êrmenistanê, xeber da got mala Ûsivê xwe do kes heye, min got erê lê çawa filan kes bêvan kes Elî, Ûso, Hamkê, navê laka kişta da, got gundê Şamê, got ewana got wexta diçî silav ke. Ew kirîvê me yê xûnê bûne. Erê. Xalê Yusuf, seva gera te yê li welat, wextê te çiye gundê kal û bava tê, em ê başqe xeber din. Lê ê me hema seva gotina kal û bava çawa bûye? Rewşa wan wira çawa bûye? Halê wan çawa bûye? Îdara xwe çawa kirine? Qe behs kirine? Dostaniya nav malê Êzdiya de, qebîlê Êzdiya de, gundê cîna re çawa bûye jî? Demek wê derê hebûye dosya lape rastî. Wexta dost gelek tune bûne, ew kol bavê me digotin, dost gelek tune bûne, mesela dostek bîye yan du bîye, ew dost jî wexta dostiya wî çaxî dane hev, ça mîran destê hev de son silavetê bixwe. Ça deste birak bin. Ça deste birak bin. Çûyîn, hatin, dev, dewat, Xwedê mirinê nede hewarî, gazî. Ew wisa jî tev Kurda. Wisa jî tev Kurda camêrê baş, ew ê baş hebûne ew kirine. Yanê êsa dijmina te kûr tune bî. Yanê çûn hatin ji hebîye. Çûn hatin ese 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 çûn hatin hebîye. Wexta Hozo biharê direvîne Kurd e, xwe xwe Kurd. Şeş meha mala kalkê min şevêş da dimîne, mala kalkê min da. Direvîne tîne mala kalkê min. Tîne mala kalkê min. Wexta têne ser gundê me şêr, Hozo jî tê. Hozo jî tê. Hozo tê. Qencî bîr kirî erê? Erê, Hozo jî tê. Êdî kalkê min zane wekî Hozo hatiye. Kalkê min Hosê bavê diya min. Hin apê bavê min hem bavê diya min. Bavê min diya min va qîza bi kurapê hev in. Sahelî zane. Tê erê êdî wexta evana direvin kerî mêrî wan têne kuştin. Evana direvin kuro divê Hozo ça bû. Hozo divê Hozo revî xalî gêlî bû. Kalkê Mûsî pêşî lê digire ew dike û newil de digire. Digire divê Husên min kiriye tu neke divê tu çi ez nekim divê. Me qelnê te da, qelcî mala kalkê min dabî re qelnê. Te qelnê wî çaxê çi? Erê giran bî lê çi? Me wawa tu îro hatî ser me te ew nan xwe ew ew inda kir da bin pê xwe tu hatî ser me gulê berê qefesê te dikuşt. Dikuje ya ez wexta vê axirê ez ez çûme Tirkiyeyê nevî wî ez dîtim bûra camêrekî baş hebû rehma rêyî ve egîtê mişterî jê re digotin miriye bûdî bû eslê xwe de. Lê ser ser Sirmanî bû. Erê ser Sirmanî. Di sê birê kalkê min jî inda bûn min çûm dîtim wira da nevî nevî. Em ê wan wan sebebê pirsa gera welatê kal û bava gundê wan em ê gişkî başqe xeber din. Erê. Erê lê eva seba ew ê kerema xwe gilê xwe berdewam ke. Erê. Ya ew ew ê ew egît ew kir ku Wusif got em çayxanê de rûniştine got Wusif ewa nevî biharê ye. Nevî Hozo ye. Got Wusif jî yê Ermenistanê ye got ji Ermenistanê hatiye. Got gundê Xanê. Ey min jî gotê egît min got nişkî ya nebêjî ez kî me bêbextî heye edî. Erê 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 çi. Can ber çavê merî o gede donê erdê ser dê kiriye ber çavê. Birê xwe dibêjim. Mirî ew kir, ewî camê tê derxist ew. Got bira tu ser çavê me hatî, got ser serê me hatî, got tu mêvanê me yî. Got kalkê min neqenc bî. Gunê Xaldan ez tê xwe. Erê here ber xwe de, got kalkê min neqenc bî. Got pîrka min hê sax e. La hê sax ha. Erê. Got herim bijme pîrka xwe wekî filan merî, neviyê filan kesê we hatiye, got ew kir. Min got na min got bîlêta Ew ê erebê dersê otobûsê ez ê herim qest benda got. Got herim got xeta bela nayê bin çime. Dîsa dubarek nayê pirsê ser te. Erê da me got ne lazim e. Erê. Xal Yusuf lê qe me esna gilî dikir dema wan şer û cenga de Êzîdxane çû hewara hev dihat. Cînarê gundê cînar çûn hewara hev dihatin. Şerê xanê de şerê xanê de gundê Kelo Dibê caw digîjê de. Caw digîje gundê Kelo, gundê Kelo tê hewariya Xaneliya gundê me. Erê, nêzikî gundê we bûye. Ew nêz erê, nêzikî gundê me bûye. Têne hewariyê. Gundê Kelo têne hewariyê ji germa şivê pê dihese ew dike tên. Lê Xal Yusuf germe şivê çi berekî mane? Bûvka, bûvka jî mane, bûya jî mane. Wan gunda de. Erê, erê. Memdoka jî mane. Yanê Êzdîxane reng reng û ra qebîl reng reng mane. Bû karî de wexta ew divem divên germa şiviyê bersto qilêr da kor bavê me em diketine kirî ev mezinê me diketine kirî ev. Erê. Çimkî Xîreta me hev dikişandin ewna. Erê xîreta hev qe qe Têmbolê bûvka Memdoka. Em berê pêş de tev bûvka Dayîn stendina me hal, zewac ew, em niha wekî hesab kin bedenê xwe em hesab kin kalê me, kalkê kalkê me ewê me wisa ji bedena bûvkan e. Ez xwe xwe diya diya min bûvkê ye. Erê pîrka te bûvkê ye. Erê aliyê dê de bûvkê ye almost. Sowêta şinê xwişka Hodo. Xalo Yusuf lê me tiştekî sakî ji bîstiye. Wextê dibêjin Mûska, Memîdoka û Bûdya ev na se kuçikekî hev in. Bûdya, Memo, Mûso, Bûdo. Birê hev bûn. Ew Memo, Mûso navê bavê Bûdo nizanim çi bûye. Ew ji birazê wan bûye. Birazê wan bûye. Bavê wî dimire ew dî cem birê xwe dimînin xweyî dikin. Cem apê xwe dimînin. Cem apê xwe dimînin xweyî dikin. Wan ew dikin ya wexta divê Memûs birane Bûdê tîmê wan e ew wir de hatiye gotinê. Erê, a wira de êdî lev cihê dibin, ew dibin Memîdoka, Bûdya, Mûska. Lê kes ve berekî de. Erê, kal bavê me digotin wekî em xûnkêşê hev bûne, em xîretkêşê hev bûne. Em bêjin uşaq jî mala miletê me jî a gava kêlê de merîk bikuşta digot mêrê mêrxas e. Lê dixî meriya dikujî mêrê mêrxas ya jî birê. Ewan tiştê la cûrek başqe tê fehmkirinê dî. Deş mane jî girêdayê Xalê Yusuf. Hemî mane heye, mane ese heye. Lê ew ê pirsê me dikare cûrek başqe jî bê safîkirinê, bê ew kirinê. Pê rê aştî yanî. Erê. Merefezî erê. Erê hemû rê xwe hema pê kuştinê nîne, rê heye wekî edlayî rind baş delal dî derbaskirinê. Esama kuştin nîne îro camêrekî tûşam da wekî îsan e min 72 salî me min heta niha gerek kerî merî bikuştana. Lê te bi zimanê dîplomasiyê wan re xeber dayî. Ya Esad, ew ê Êzdîxane wê derê gelekî hevbiya xwe yî. Gelek gelekî. Miqatî hev kiriye. Miqatî hev kirine. Gelek gelekî miqatî hev kirine. Êla Sîpka de Qers, ewanga aliyê Qersê mane. Erê. Êla Sîpka aliyê Qersê mane. Ewana jî pirs hebûne, ew hebûne, cavgî sê çûne alî hev, alîkarî dane hev de milet e. Erê. Wî çaxî milet tifaqa milet daha zehf bû, zehf bîye. Erê. Pê gilîkirina kal bavê me. Em bêjin niha hinekî ew tifaq ça. Sist bîye, betal bîye. Sist bîye, betal bîye. Xwedê dayê Mîrze bike. Mîrzê Çolo. Ne Mîrze ez silavê mezin jê re dişînim pê avê ewa xwe pê vê laliştîviyê. Binê Mîrze ew ziyaret çêkiriye tu seba kolbavê xwe tenê mezelê kolbavê xwe tu dorê çeper kiriye tenê miriyê xwe bîne wira çelke. Îro miletê me de hene Ne baş ne pak. Wekî hesûdiyê dikin, wekî dexesiyê dikin. Wele wî xwedayê carna dişmî mezin camêr milet wekî top ve temam gibê têne şêwra xwe têne yek êzdîxane. Bê werin em Mîrze em axatiyê dirine Mîrze. Mîrze dikare qebûl neke lê milet gir radive ser piya Nîkol axa cimet rabû got tu varça pêt. Ew jî qe dengê xwe kir got erê ez varça pêt. Rane ser xwe axatî digihîje a digihîje Mîrze birên. Ya îro hinekê ne pak hene ne baş hene nizam yek gilîkî xeber de yek gilîkî xeber de em ber devê wan de hiştin. Ewana jî û yêsa dibêjin wekî xwe xwe Şeykî ne hêjan e ha. Xwe xwe şeykî ne hêjan e. Ne jina xwe re lazim e, ne kurê xwe re, ne mala xwe re, ne neferê xwe re. O meriyêsa. Evana ki pirsin dî milet îro gere hesûdî tê tine ev Laliş TV xwedê dayê lê bike. Îro sefetê milet dayê vekirinê. Xêlî ser serê milet avîtine ser serê milet pêşda kesek mezan bû em êzdî ne. Êrmeniya digot hûn kurd in. Em kuda diçûn digot kirdêr û riza digot kurdî em kuda diçûn digot kurd kurd. Evê alîkarîke ça da milet wekî sefetê me vekir rastî êzdî heye. Miletê êzdî heye. 7000-8000 sala pêş da. Ew ê vekin, komputerê vekin, hûn ê bibînin diqe me we vekirî ve şehrê Xamê Sîryayê. Erê. We vekiriye lê nihêriye. Erê erê kerem ke. 7841 sal pêş da. Ew derxistine hinû çûnda file dibên em rêzikî ça bêjin. Şûnwarî derxistine. Erê derxistine. Kevrê berê derxistine. Erê kevrê berê derxistine. Hewariya me Tawus Melek şiklê çivîka Tawus ser e, sîmbola ewa me ser e. Ser kevra boşqe boşq erê. Şiklê ta erê terî terî Tawus ser heye. Terî erê erê lê ço ya dinivîse divê 7841 sal pêş de Êziya vira jîne şerê Xamê ji Xomsê 21 kîlometre dûr. O ew ê de heye. Ew çaxî de îtifa qisa. Lev revîye dî her neyse çi bîye, çi cû revîye, ça bû, ça nebû. Ner. Êdî em hatin lev bela bûn, topa dinyayê de her ser qurnê dinê kîjan goşeyê binê re êzdî tê tune, êzdîya najîn. Rast e. Xal Yusuf em da dîsa derbasî deviya li Ermenistanê û derbazin li ser pirsê xwe. Wextê ew kengê êzdîxana me derbasî viya lê bû, dewra şerekî giran bû. Û mêrxasê Êzdiya bi şerkariya û serkariya Cangîr Axa, Mala Axê, Ûsif Begê Hesen Axa wana, wan alîkarî da milet. Ûsif Begê parlamento alîkarî da û Cangîr Axa bi şerkarî alîkarî da. Mezin qe çi behs dikir derheqa wan sala? Zan çi mêrê mêrxas, ese wekî rast mêrxas bîye, ese tê gotinê. Mezinê me çiwa gotine, min xwe xwe Cangîr Axa çavê xwe neytîye. Min Ûsivek çavê xwe neytiye, lê kol bavê min dîtine. Kol bavê min dîtine. Gilî dikirin wekî rast mêrxasê milet bûne. Rast mêrxasê milet bûne. Mêrxasê milet bûne. Ûsiv begê îdare danî, wexta ew bû ew pezê êziya wexta kulaga tap dikiribûn, çi kirin çi kirin, got danî got digot kuro digot lo nevê dihe pezên birine binivîse 30 hevî. Binîse 40 hevî, binîse 15 heva. Îdare got danî seva êtîma, seva ewa, hemû alîkarî alîkarî. Cihangîr Axa Axbaran xilas kir. Êzdîxana Axbaranê zû ve hatibû. Ewa tîva 1823 a wî çaxî hatine ewê Axbaranê. Ewan tîva hatine. Ewa ê li Elî Begê bû. Cihangîr Axa ew êl xilas kir, Axbaran xilas kir, vegera wê derê Serdiravê. Em ê ji badera bûne wî çaxê la. Vê derê Serdiravê dîsa Êrmenî xilas kirin, pê re jî Êzdî hatine xilaskirinê, Asorî hatine xilaskirinê. Ewana ne mêrxas bûne. Ewana gerek zarê me herine îşkolê, bixûnin, ewan tarîxê wana bêjin, kîjan çi bîye, kîjan kî bîye. Îro demokratî ye, vekirî her kesek mêrxasê xwe nîşan dide. Ew kohana komûnîstan ne wekî bê Cangîr Axa Deşnek bû, ew yan Hinçak bû, ew yan nizam çi bû, ew ew bireve, ew aksor kin, ew ew kin îro vekirî, vekirî. Lê bona me çi dikere vekirî nebe wekî em mêrxasê xwe eyan nekin. Ne kolbavê me dîtine şerê wan. Qersê yek hebû navî Cemîl bû. Îzna heye bêjim me. Navî Cemîl bû got ew otêla wî hebû. Otêl jî xanmanê Êrmeniyayê kevn in. Pê kerê reş çêkirî sarin xwe re hundir da pê pûze mûzê ew kiribûn. Zan bû yê vira me me xeber da vir da wê da Swetê li rabû got ez te bim hinkî bigere. Em çûn o got evî gundî dibînî? Min got erê. O gundek ji wî ya yek dûr min got ew jî dibînim xwe nekurim. O got yek ji binya wî da ye. Got hersê gund cangê we nek cangîraxê we cangê we sê gund agir berdanê şewitandin. Min got çira cangîraxa çira gere sa bikira. Min got we koka me qeland. Êdî Oscar hewa da. Min got we koka me qeland, koka Êrmeniya we qeland. We şer jê kir. Êdî çiqa qîzbûk we birin, çiqa talan we bir, çiqa şer jê kirin we bir. Lê gere çi bikira? Cangîra xwe bat destê xwe hev xista û got ez qurbana we me. Heyrana we me. Çi xem nake bira. Yanî hemû mêrxas biye ne? Erê lê çi? Pişta miletê xwe sekiniye. Pişta miletê xwe sekiniye da mêrxas biye. Tu Qîza Cangîra xwe revandibûn yan bûka wî yan ewa wî ya êzdiya revandibûn. Cangîra xwe sava miletiyê dikir. Sava miletiyê kiriye. Rast e. Ûsif begê sava miletiyê kiriye. Ûsif beg diçe ber rema Xwedê ku kovrek ew xêra wî da ser rê kirine. Aqa hebûk, aqa ew mala temira xwe ne xweyî zêr biye. Ewan zêrê wan ça bûn? Ku êtîm, hêsîr, bêxwey, rev, bez, got dida ew ê Romê, ew ê Ûris. Eskerê Ûris vira bû, ew qazaç polkê wan ew ê wana. Got zêr didan ve got digot ew kin evî gundî xwe kin heta çika çare dive belkî xilas in, belkî xilas in. Derxist. Pê zêr xilas kirine. Pê zêr xilas kiriye milet. Cangîra xwe pê çeka xwe, pê milê xwe, pê qeweta xwe, ew jî pê hebûkê, pê kirina xwe, pê dewletê, pê xwe xwe jî parlamentî ne ew ê parlamentê bîye. Wisa begê. Erê. Lê ewana merî ça dikare wan mêrxwasa bîr ke? Merî nikare bîr ke birêm. Rast e. Wadê Sovyetê gelekî dûrî hindava gora Cangîra xwe wisa begê pêketî rame rê miriya ve gelekî wan mêrxwasa rûreş dikirin yanê Digotin dijminê milet in, digotin yanê dijminê dewletê ne û pêweke navê wan temirandin. Û navê mêrxasê dê başka danê pêş de lê naga şikar ew yeka sak pê dew hatiye. Wextê navê wan gerî gelek bê gotinê û gelek cara jî xalê Ûsif tê bibaxşin xilamê te me. Barkî rola wana diha zêde gelek hebîye xaykirina vê dewletê de nek ya xaxa Ermeniya xaxa. Şerê Serdarapatê, Başa Baranê, Qereklîsayê. Rom hatibû ketibû ewê. Ax Baranê. Ax Baranê. Caw digihîje ewê cawê dine cangîra xwe divê were rewanê. Nedî qumedar ew serkar merkar gaz dikinê. Got du top qurimîş kirin û qûçê kûçek da. Gundê kûçekê hûn zanin. Got gundê kûçek got dewjî ki qûç in da fêza kû. Got qurimîş kirin got eskerê me got nikaribû pêş de biçe mecal nedidayê. Êdî caw hatiye gerek go gote qumedarê xwe go go hûn qûçê xwe yî kin. Bira pêş de neye ez heta dişme rewanê têm. Diçe rewanê vedigere tê dîna xwe dê halê esker tune. Go pê hespê go dûz ajota ser topçiya. Ez wira nîbûme kal bavê me wira bûne yê kirine şer pê re te. Go ajota ser her topçiya go topçiya ew çekê xwe ştin revîn. Go girtin. Go girtin go go tu ma rakeve. Ew to pulîmotê we cot hev danî merîk pe dihat pê hespê go go merîk nîbû heft hebûn me gule nedihate gule kirinê. Sir pê re hebiye. Sir pê re hebiye. Go da ber xwe xar kir bir derxiste ewê gumiriyê go dî neştin wekî gumiriyê derbaz in. Go go Ez derbas dibim. Diro jî wira bûye, diro. Deşnek diro. Go, go, diro gotê nadî hûn Arpaçayê derbas nabin, bisekin. Çemê Arpaçayê. Erê. Cangîra xwe divê na divê me dayê ber xwe êdî çeka xwe avêtiye reviye em qersê paqij kin ew bikin. Go, kir nekir go, go ez wexta divêm na na. Ew ew êdî cangîra xwe ker eskerê xwe dide seknandin. Filê hema milê spîtakê wa dere ew ê emrê mezin ne le re pirs ke. Kurê xwe re gotine, neviyê xwe kurê ji neviya re gotiye. Divê cangîra xwe em xilas kirine. Hema li cangîra xwe ax baran ew hema li cangîra xwe xilas kir. Erê mêrxasiya wî û eskerê Êzdiya. Bira Ew qerebir ne ye Erê. Ne ne wertê do. Erê. Ewa pê eskerê xwe siyarê xwe wira didele. A şerê serdirayê avira da avira. Vî şer de. Divê wexta hema me caw kir weke û paşê tu derkeve. Êdî vira wexta şer dest pê dibe tu piştê divê lê bistine. Cangîra xwe derdikeve êdî van qirra va van ewa va xwar dibe got da ber xwe bir erez hasê kir got ere jî gor rabû bû. Erê. De bihar bê de ma gulanê bê. Erê gor rabû got yê dî gedê xenqî got yênê da ber xwe got çûn masîsê wan di erez bora bela dibe. Erê. Got çûne wira got Êdî wir re derbas bûn kese êdî yê revî revî yê hate kuştin hate kuştin. Îro em gere wan mêrxasa ça bîr kin ay birên. Wan mêrxasa em nikarin bîr kin. Gere neyê bîr kirinê. Ew yê bîr ke yê bîr ke wekî ew xwe xwe ne êzdî ye. Îro jî ne min gavanê got, çira nivîskarê me tune ne? Kitêvekê vekin, camêrê baş hene, me serwext kir, wekî diha baş zanin kûraniyê, binivîsin seba Cangîr Axa, binivîsin seba Wusif Begê, mala Xetîb Axa, mala Hesen Axa, binivîsin wana çi kiriye seba êlê, seba Êzdîxanê, seba miletiyê. Moro baba. Çi cefa dîtine seba Çi cefa dîtine de û çi cefa dîtine. Ê Cangîr Axa nikare ew jî neferê xwe de biçe xwe re gundekî de biêwiriya. Erê. Ew jî xwe hebûna giran. Erê. Hema ser mal û milkê xwe bima jê re heta Ser mal erê ser mal milkê xwe bima jê re heta nav bes bû. Xurcê zêr re û ew. Ê xurcê zêr re çi kirin? Xerc kirine seba milet. Îro hinek hene. Naşekirînin. Naşekirînin û naşekirînin birêm. Xalê Wusif em vegerin îda îda mektebê te mekteb xilas kir derbas ser xebatê bû. Gunda fêrmavarî wî çaxî çawa hat yanî tu çawa bû mezinê beşa xaykirina miya û pêz? Dem heywan mora bavê min heywan xwey dikir. Wî çaxî 300 400 pez. Heywanê wê malê bû. Erê, êdî me em mezan bû. Em bêjin pez xwey kirin çi cûre ye, çon e, çi be, wê çi ye, çi ne dî. Nexe guhê gund yê Serdirovê bû hat. Xezûrê min jî Reme rê meyşt ve, meyştê celo. Reme miriya ve. Simetyan bû nexe guh. Ew ew kir êdî fêrma dane min. Ez bûme fêrmayê varî çi. Lokê me êzîya têya dixeftîn, êrmenî têya nedixeftîn. Êrmenî ser dêwêr dixeftîn, hinek fêrma çêlek ew. Erê. Erê, lê ser pêz temam gê lokê me êzîya bûn. Xal Yusuf tê bibaşinê wextê de wedê Sovyetê gişk yanê xebat bin destê dewletê de bû û yanê kolxoz bûn. Kolxoz bûn, paşê van başar bûn sovxoz. Kulfetê êzîya gundê we dixeftîn de mesela çola de, fêrma de yan na? Hindik, hindik, hindik. Em bêjin dû mobilîzasyon momenta wexta ew ye gişk top dikirin. Mesela tirî top kirine, hana pembû berev kirinê, hana pembû berev kirinê. Ew ê ese, ese. Lê fêrmê de, fêrma çêleka de êpêce dixeftîn. Erê. Erê, fêrma çêleka de êpêce dixeftîn. Heywan didota nerê? Erê, he diçûn heywan didota. Yê gavan bû diçû ber dêwêr ew ê wisa. Erê. Xalo soja çend sal e tu sakî wira xebitî ew ser wî ser fêrma heywan de? Sê du sal e. Du sal e. Erê. Baş e derbazê Oktembêryanê bû. Oktembêryanê bû. Naga navê şer Armavîrê. Armavîrê, erê. Li wira kerema xwe dikarî behs kî çi xebat te dikir? Me şixula hiriyê dikir, diçû hirî danî ji Êzdiya, Êrmeniya, heywanê kê hebû. Me danî top dikir, teslîmî dewletê dikir. Erê. Xal Yusuf tê baxşinî rûreşî bipirsim. Wî çaxî tu zewicî bûyî de yan na wextê ke? Erê zewicî bûm, erê. Erê. Lê berê ke tu çûbûyî eskeriyê yan? Na, na, na. Te xilas kiribûn de? Na, ez neçûm eskeriyê. Erê. Bavê min ê rehmetî ez xilas kirim. Rehmet lê. Ji eskeriyê. Rehmet kalik pîrkê te ez eskeriyê xilas kirim. Erê. Xal Yusuf em hinekî me wextê behs kir seva zewacê, hinekî bipirsin seva qirarê zewacê wan sala. Em zanin wextê wan sala zeva neçûne bey neçûne siyara û ne yanî corê dawetê hinekî corek neda dikirinê. Rojê daweta dirêj bûn me sixe berê çar pênc roja dikirin yan sê roj dikirin kê dest kê ça dihat. Kerema xwe hinekî dikarî me re behs kî wî çaxî hinek hema ser nimûne wek daweta te çi hate kirinê kerem ke. Daweta De bavê min xezûrê min ve hev nas dikirin rind. Qedrê hev jî zanbûn. Kalkê te Reşîd, lawkê me wira ser te ser dikir çûyîn hatin ew hebûn erê. Ya êdî bavê min dixwest ez bizewicanda min. Edî vir da wê qîzê min begem nedikir, wê qîzê min begem nedikir. Her neyse. Ne yazî bû hey neyse. Erê ne yazî bû. Ya rokê rehme rê emo ve bavê Tahir. Erê. Em ê îsa kurapê me. Erê gundî me. Erê. Kurapê me yî pêş ew jî. Edî ew ya kir got qîzeke me jî tê celo heye got. Emer û şerî şerm hebû birê. Erê. Şerî şerm hebû. Em jî hat bavê min da got da kilê xwe ke mer. Ca min got ez ê bêm çi te. Got raftê kevaftê em ketin aftê çûn. Em çûn. Çûne mala me dît êvar xêra we ser çawa dî rûniştin. Erê. Me ta tawanî nîşanî min dan. Min şerm dikin lê min ê min nîşan din. Ew jî ew jî nav naqas mêrê sere, mêrê maqûl, mêrê qedirgiran. Kul merî şerm dike. Mîna yê niha nîn. Erê, êdî soz dane her kes ew kirin hatin nîşan kirin, şîr anî. Vir dawê de roja dawetê jî zeva gere neçe. Erê. Em nediçûn, kengî wî çaxê zeva diçûn. Erê, ez jî didî mal da me cimeta wira mayê gunda mayê hiriya bûkê ne, çavên min zehftir gişka zehftir hiriya bûkê ne wekî. Erê. Derê an an kese esa. Xalo dewat çend roja kirin? Sê roja. Sê roja. Edet qirar û çaxî sakî bû. Erê. Îro êvarekê em bêjin gundî dihatin sa ew êvaranê mêvanê der dihatin ya ser mêvana dikirin eşerqê hev dixeydî qirka hev digirtin. Erê mesela digo Armên mêvanê min e yan Rûso mêvanê min jî digot bila mêvanê min e. Ew ber hev radibûn. Ber hev radibûn erê. Te binê qedrek çi hebû, hezkirineke çi hebû. Ya dihatin kes hev dikirin ew ê şevê dî diman topayî davîtin dixwarin dewa çi heta destê berbangê gimegim bû. Ya mîna niha rêstoran mêstoran nîbûn. Gomê mezin da. Goma kê mezin biya danî têp mêp dikirin ê ew dikirin paqij dikirin temiz dikirin tewa tor da dihate. Heyata xwe de. Erê heyata xwe de mîna na restoran pey pêşiya pey goma re çadir derketin bin çadira de pey restoran derketin. Erê. Erê ez zewcîm şeş zarê min. Ene sê kur sê qîz. Erê. Xalê Yusuf hêja em dîsa vegirin seva ser xebata te. Tu du sala wektin çend sala wektin bêranî paşê xebitî? Wektin bêranî heft sala. Heft sala. Heft sala xebitî îda pê re îda te çar rêça xwe dît? Çûme Moralîkê. Dîsa Ermenistanê de. Erê. Li wir ser çi xebatê bû? Dîsa ser wê xebatê. Erê. Erê. Çûme wira dî wira Sovêt bela bû, kes hebû. Dî. Xal Yusuf me bîst wextê te çiye û dewleta Sovêtê de jî Uzbekistanê jî xebitî. Erê. Hinek dikarî me re behs kî seba wê Ez çûm, wan dem ez dema Uzbekistan bîr kiribû. Ez çûm, ez sê sala Uzbekistanê bûm. Lê ew çi bû Uzbekistan ku Ermenistan ku çi? Wira hevalekî min î baş hebû Ermenî, ewî ew kir got were wira em ê ewa basturmê vekin, sêxa basturmê. Ewa kîjan sala bê xalo Yusuf? Tî heştê hefta. Ew da kengî da îzin dabûn? Erê. Erê da wextê pey perestroyka wextê îzin nişte xebatê. Erê, erê. Ez çûme wira. Kese wira ev sêxa basturmê ew ê me vekir. Erê, ez xebitî min dît ew dibûm bîna xwe dayê bîna xweş lê nayê. Wira Êrmenî hebûn ew ê xurtê şeher bûn. Xurtê şeher bûn. Ew ana dî hefka me dibir. Hefka me dibir. Rojê bişandana du kîlo yan sê kîlo filan kes tê bidê bira min wî bişande ew bişande ew bişande. Te royê çi çê dikir ku wana dibir. Ew ji bê pere. Erê bê pere, bê pere bire. Xwedî ji wira ez. Wele dihate wira. Erê. Erê. Hatime wira. Êdî wira ez hatime vî gundî. Hevalê min dêrektorê Sovxozê bû, yê Şararçi bû. Ew ya kir ku gere bê cem dixeftî. Êdî ez hatime vira posta pê dixeftîm ser benzîn menzîn ew. Erê. Erê. Ginort minort disa ew dixeftîm. Erê. Xalê Yusuf em hinekî behs kin seva qirarê Eyda Erefata wan sala kengî li Êzdîxane ser hev bû, li Sovêt ne hedimî bû. Eyd ça dikirin, Erefat ça da derbas kirinê? Eyd Erefat wî çaxî Em bêjin diha ew dihate derbaskirinê. Bêjin di qirara me. Rojî Êzidin gere sê roja tu rojî bigirî. Te bîst. Naga wî çaxî qalnayî digirtin. Gişka digirtin. Wekî çûk mezin. Naga hinekî kêm bûye. Kêm bûye. Hinekî kêm bûye. Qe gelek ez zanim, gelek ez zanim. Tên bolê Ûrsê tê, şehr heye, ez zanim wekî eydê nakin. Temamiya şehr yan? Ne gele mal tê de. Gele mal tê de eydê nakin. Lê ji bo çi? Wel dîn gastî bûne yan naxwazin bigirin? Nakin, nizam. Qe bankî fikra wan re jî derbas nabe. Xalê Yusuf lê wexda wexdê eyda Êzîd, eyda Xirdinevî re dema paşî vê wextê sêzo radin teşta xwe dikirin. Gişk her kes mala xwe de dikir yan hebûne mala wextê gişk tev teglîf dikirin paşîva xwe tev dikirin. Na wexta radine ew ê paşîvê neferê malê. Lê êvara wexta adî fitar kirinê, wexta gere nan xwarinê, te gazî çînarekî xwe dikir, ku rape gundiyê xwe ha. Yarê. Wextê êvarê êvarê tev. Ew êvarê tev derbas dikirin, tev nanê xwe dixwarin, fitara xwe dikirin, duayê xwe dikirin. Erê. Derecekî ya wî çaxî rind tê bîra min tirêq Tirêq dihatine mal, tirêq, tirêq dihatine mal dihat dikirin. Kese ew da naga ew tişt tune. Erê. Xalo Yusuf lê şairarê de tirêq hebûn mal? Na, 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 na. Giş mirîdxane bûn? Temam mirîdxane. Erê. Lê Xalo Yusuf eyd da Xidir Nebî da Dolî Dank cem de digerandin? Pêş de, pêş de digerandin. Dolî Dolî Dankê serê Pîrê Qurbankê qeynok diqelandin. Kişmîş tev dikirin. Ya diçûne ber kîjan malê em bêjin danîne torpê wan ewa wan hebû sinca wan bû çû kê diçe sinc bû çaxî sinc qeys mîna niha banan manan nîn nizam çi. Dan dikirin ez xweş derbas dibû êdî. Weşka geran jî dorê dan xalo. Erê li şem çûçik bûn a ez neviyê xwe çûçiktir bûm her disa. Em radibûn digeriyan ya filê cînar jî. Filê cînar jî hebûn wer dizanibûn ya ewana jî ew dikirin dan qeysî, sinc, erê ew didan. Wan dida dida we. Ya wana jî dida digeran. Na na dida me dida me. Didane dan didane me. Xalê Yusuf lê kose gelî digerandin yan na? Na kose gelî cem me nedigerandin lê sîçolê digerandin. Erê. Lê me bîsî ededekî sakî jî heye wextê roja eydê hene gund hene mal wextê agir dadin ser agir re banz din. Cem hebe ya ku? Cem me tune bîye no. Cem me tune bîye lê min xwe xwe pirs kiriye min xwe xwe pirs kiriye ewa eyda Xidirnevî daye. Erê eyda Xidirnevî. Eyda Xidirnevî daye. Ew agir gere bê dadan sa ser re banz din eyda bext miraz daye. Erê. Naga tu rastiyê dibêjî Eyda Xidir Nevî de wexta tişne serxweşiya ewa tiştekî rast nîne. Eyda Êzî de herî serxweşiya baş qeşqul e. Ew rast ew e. Eyda Xidir Nevî, Eyda Bext Miraza ye. Eyda Xidir Nevî ya ew ê serxweşiya nîne. Eyda Bext Miraza ye. Ew Ewa agirdadan jî heye, ser êgir re bazdan jî heye. Hemû tişt na hêka sorê êrmenî dikin, me xwe xwe me xwe xwe bûrê mîr Tehsîn Beg rema rûyî ve. Xêrî. Bi xwe xwe ez heft roja kêlakê rûniştime me xeber daye. Me pirs kir min got hêka sor ew got hêka sorê em jî dikin. Got hêka sorê got em xwe xwe jî got ya me ye jî em jî hêka sorê dikin. Eyda Tawusî Melek dikin erê. Erê. Eyda Tawusî Melek dikin. Ewana çend eyda dikin ha pênc şeş eyd hene ew wana dikin. Roja şems binê pey roja êzdî de pênşema pey re eyda roja şems e. Kesek me nayne bîra xwe. Ne şems xwe yê me ye. Em şemsanî ne. Ne? Erê, miletê şems ne, erê, miletê rojê ne. Miletê, em miletê rojê ne, ne? Ew em qe kes nayne bîra xwe. Ne divê erê, ne divê no, hema yek jî ez. Dîna xwe dinê, wekî serke kes ew nake. To jî dixwe di yelekî. Erê. Erê. Lê radivî duayê dikî, ew gelekî divê jiyan ew dike, ew rojê çi ke wekî merî nê nexwe heta êvarê. Erê, rojekî bigire. Erê, serê min qurbana mala Şems e. Îro Şems ne ew ê 10,000 qulbê dinyayê. Ronayî de erê. 10,000 qulbê dinyayê. Erê xalê Wusif îja tê bibaxşinê te hinek me re şirove kir seba edetê Eyda Erefata. Me seva daweta ji xeber da, Xwedê şîna nede wade da bide tenê qirarê şîna ça da dikirin ê Xalo Yusuf. Hema gundê we da jî mesele Êzdîxane ça da kir. Qirarê şîna dewî çaxî em bêjin hewarî hindik hindik bû. No hindik diçûn. Diçûn em bêjin malxê malê çûye ber rema Xwedê. Hetkirine xêr xêratê wî heftê wî temam bî heft rojê de xêra pêşiyê dane. Pey re xêra da ser salê sala wî temam bîye xêra siya dane. Birê xwe re bêjin kevaniya malê, kevaniya malê. Tenê îzna wê hebîye wekî reş ra Malxê xwe girê. Malxê xwe girê de. Bûk mûk reşê gişka dane hildan. Temam îzna kesekî tune bîye. Cale, xwey kur e, xwey miraz e, xwey bext e. Rastî san e. Rastî san e. Malxê malê çiye ber rema xwe de, kevaniya malê tenê gere reşê girê de. Lê naga çi rasa giş girê dan? Naga heta sala wî temam dû kewaniya malê jî camêrek dat, camêrek mîna we ew ê dat digot. Dayikê digot xêra salê dane, sal temam bîye, tu jî xweyî nevî, tu jî xweyî zor. Reşa wê pêça wê serî destê xwe vedikir, ya wî çaxî sê manat bû yan pênc manat dikire niçikê ew ê laçikê girê dida, reşa wê vedikir, a dayê digot. Ya niha bavo neferê malê pêda pêda. Reşê girê. Reşê girê didin noyl kuro wisa nîne birên. Pêda qirar diha rast dikirin nek niha. Nek naga pêda qirar diha rast dikirin nek naga. Aqa tiştê zêde dikin, aqa tiştê zêde dikin nizam çi cûre. Mesele wî çaxî disekinî serxweşî didanê pey hedkirinê re ser mezel. Em ê jî hewariya lape mezin mezin jî cimeta zef sed merî bû. Ew sed merî nava dehe deqa de disekinîn serxweşî dayê derbas bû diçû. Ewa tiştekî navêje. Naga hewariya de hesid, hesid, hezar merî tê. De were ew hezar merî nanê xêrê xwariye, rabiye gere pêbezî hev ke. Here serê te xweş be, serê te xweş be, serê te. Camêr ew mêrik hatiye mal, terdo hatiye, serxweşî daye, serê te xweş be, ser textê xêrê kasa xwe daye filan kes, serê te xweş be, rema rê filan kes. Êdî ew cêrga disekine kîjan e? Noga ev tişte ye gere ewa dîn xirav nake ew serxweşî wekî em mesela aqa cimet yek dilê xwe de sist e yek xûna wî bilind e yek şixulê wî ferz e şixula xwe eştiyê hatiye hewariyê ew ê gere saetekî du saeta wira bisekine heta ew hezar mêr pey ev here ha serê te xweş e serê te ya yê satên disekinin wekî kapa wî tevî mirî tune. Erê. Wext nêzîk nîbûn hev re. Erê, yan pêş de qirar hebû, gişka qirar hilda, qirar beg em dikir, yan disekinî ew ê disekinî jî emrê mezin disekinîn. Emrê mezin disekinîn, camêrê dirû, raban, ew. Ê niha du sê cihala wê bîn bidine sekinandin û rabîn wilo de. Erê çi li serxweşî we daye hildan? Camê serxweşî kî yan axa Meryemê ku pêpezî hev kin wê herin. Me ser texte serxweşî daye cimetê gişkî. Malê ava cimetê re, cimetê serxweşî daye me. Ku to biçû. Qirarê berê gelek hene wekî îro nayne qetan ne yo. Erê. Hatine bîr kirine erê. Erê de qirar hene wekî nayne qetanê, nayne qetanê. Xalê Yusuf îja wextê Sovyet hadimî, rewşa Êzdîxanê ça bû wextê vira şerê Ermeniya û Azeriya dest pê bû? Vira Ermeniya barkî tişte nedigote me, camêra merî wekî bêje. Em hincikî hatine wî welatî em derbasî vira bûne, kolbavê me vira mane, gundê Ermeniya de, dostî, hevaltî, serdewatî, ew. Emrekî baş Êzîxana Hayastanê tevana derbas kiriye heta roja îro. Wexta Sovyet xirab bû hemû welata jî isa ne. Wexta tê de bû revolûsya wekî ew dibe ew başî buzûk hene ça di filan cihê. Hinekî xûjan mûjan alkaş kerî qulve serê serê xwe bilind dikin. Ya gundê me mesela gundê me de du hevsê ev hebûn. Ewana ew dikirin yek çû gula şêşim netikê ket Qerebaxê hate kuştin. Yek serî wî kete orta sîstê rê û kabînka wî serî wî bûra hincirî. Sê hev jî Krasnadarê avtê de agir berdanê tê şewtan çûn. Ew para pey miletê me ketin gund. Lê qalnayîn Êrmeniyê gund. Ewana xûna xwe de vedigerin digot hûn kî ne vî miletî dikevin. Hûn kî ne hûn zanin wekî ewana seba me çi kiriye. Hûn zanin wekî te me kirine şer. Cangîr Axa, Ûsif Beg, erê filan kes bê hûn çi dikin? Erê a dîsa seqirin ewana ortê çûn cimetanê dîsa seqirî çûyîn hatin. Dostiya me dostek dostîke zor e. Em nikarin seba Êrmeniya tiştekî xirab wekî yê lobî tiştekî xirab bêje ez sazan be ew dijminê miletê xwe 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 ye. Xêrnexwaz miletê xwe ye. Erê. Xalê Yusuf em vegerin ser wê pirsê wextê te hinekî me re behs dikir wextê tu çûyî te gundê kal û bava dîtiye. Erê. Kerema xwe dikarî me re hinekî behs kî ew çi heqim kir heqim bû cem te yanê çi bû sebeb wextê te rabû berê xwe da welatê Tirkiyeyê û te çû Gundê Kal Bava dît, cimata kê li wan gunda dimîne te dît, xeberdana te te wana ça bû, kerem ke. Hona revê wexta tên erez hasê dibin, reva pêşiyê gundê xanê ne ne min got du cara ev ye. Sê birê kalkê min wira enda dibin wî berî. Hevdûn dadikin. Hevdûn dadikin. Êdî wê ku derbas bin? Rom ew peytê kokê lê bike. Êdî hinek erez da xenqî bûn, êdî çi bûn her neyse. Ew her sê kan da dike her sê birê xwe wî berî. Erê. Ya ma dî Sovêt wexta wa hedimî ew bû. Ne dewna dihatin vira pez dibirin. Erê. Eskerî Ûris jî vira êdî sistî kir çû ew bû tevayî bûyî bû. Ya nevîkî wana Tê îde lê lawkê bûca wan re divê divê mala şevê şikest vire heye gundê xanê. Kuro divê gundê şawirê dane temam. Divê de herin bêjin wekî ziretê Hemzê heye. Hemzê jî birê Hemo Hemo bîye. Erê erê Hemzê Eylo Xido. Em hatin kese apêm Sûrên re Xwedê saetê bide apêm Sûrên re gotûn. Gotûn. Em rabûn çawa bikin çawa nekin min got ez ê herim. Got kuro bisentê ku de herî hela Ocalan wî çaxî hê negirtibû şer bû. Ev salê nodî bû la. Erê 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 erê. Tê min got wela wî Xwedê ez çûm. Ez rabûm çûm çûm. Rabûm çûm çûme Batumê. Batumê pasporta Tirkiyeyê derxist. Pê wê pasportê çûm ketime vir. Çûm, çûme wira. Çûme wira min dît. Ez hefteyekî lê digeriyam. Hefteyekî zêdetir bû. Dat me nav orta Îdirê. Tu nevê kurê apê min jî wira ez pirsa wî xwe xwe wî dikim. Pirsa wî xwe xwe wî dikim. Lê ewa sere naçe. Na, na newêre bê ez filan kes im bêvan kes im. Ya ma camêrek rastî mat navê Hemîd bû Stenbolê de xan supermarketî wî hebû. Kurekî got na dena nav hemû mileta de jî kurê baş hene erê. Erê. Got bira got pê cîpa xwe xwe ber çayxanê sekine ji derva çavê wan din pirs dikin ew dikin wisa dûr e dûr. Xalo Wusif tê baş nî lê wira dewrem çend zanin Tirkî gerî xeber dana. Te Tirkî zanibû yan we çi hev ser No, ew Kurdî, gi Kurd ew îdir. Nerê. Î temam Kurd e. Tirkî jî zimanê Adirbêcan çiya temamî zanim. Ezerya. Lê xeber dim em ev fehm dikin nidî. Mîna ev ew şikestî ew ew. Yanê zimanê Ecemî jî zanî. Erê. Em çûn birê xwe re bêjin Go bira go îro çendeke tu virî hima saha nêzikî wî divî xeber dî nêzikî wî nêzikî wî go tu xelqê vira nînî hêla bêje tu kî yî ji ku hatî kî derê min go bira yek girî gotina te ye min go bira yê Êrmenistanê me go ser çavê min hatî go were çûm go têkeve erebê ketim haftê cîpa wî ajot nava îdirê kûçe mûçe ber derî sekinî. Got peya ve. Peya bûm em çûne mal. Erê. Gonê gum mêvan aniye ji Ermenistanê. Ew jî forma nê jî mîna forma kulfetê me yî berê kem xwe dikin enterî ew ne. Xût ew forma. Min got xwedê sax wek sana evan an. Erê. Gola tu me re got tiştek dane em bixwin her neyse dî. Dirêj nekim erê. Got e rabe. Em ket nav te bir me malekê erê. Na. Got ez bir me wî rano Svedrê hat ez zilam got em diçine gundê Xanê. Gundê Gol Bavê te. Em rabûn çûn. Çûne wira. Lê min got min got tu navê ew ê nede. Nevê ez kî me vira lê çi ye çi ne min got navê Hemîd e. Got were ey birê min kêleka min ya ereba min dayî. Em çûne gundê Xanê. Ji Îdirê heta 60 kîlometre wan beroj meroj var. Riya girûndawê asfalt ne. Lê ewî çi qelb dilê wî çi bû wextê ewî li da alîkarî da te? Wextê her ewî Qet tiştek na tiştek na hema tenê wextê ew kir got lazim e ku ez ê bivînim. Da gundê Xanê da bûne ez ê herime wira te bime wira. Em çûn mala mele ser rê bû. Mele ber dîwêr rûniştî bû. Gundey de. Gunde. Got mele selam eleykum eleykum eselam. Saet qewat xoş bêj dan hev ew kirin tu got ew kêleka te kî ye? Got xwe yê gunde min aniye. Ez dim çîmê kêlek de ez ew dikim xwe ker ke. Çawa xwe yê gund. Got lê eva gundê Kolbavî ye niha hatiye gundê Kolbavî xwe paş darde. O te ber Aguşka wê sekin destê xwe wa ew kir got ez çi bêjim apo. Apo car li gunda neştine carê tu bavê tana dest pê xwe qet qet kir an bavê tana gelî xwe rê rûya. Mola dere. Mola erê. Hemîd min got mele te çi got? Got çi te nebîst min wa got ba. Hema Hemîd axtê pe û got mele lo ez Qurana te, ez kitêba te, ez deftera te, ez ewî rûyê te, ew papaxê serê te. Hemîd, Gida ser kuram ge hatiye wê vira me bide kuştin ez çi dikim? Ez bûme cûmekî wextê de. Merî gere derewa neke da poya nede xwe hinekî. Her neyse melex şikest şikest. Pê şeş ew wê de dihatin hatin kuram ge wana hatin wê ev. Ziyanê bidine wê. Erê min dî yekî ku Hemîd tu ser çavê me hatî tu vê derê kesew Hatin çûne dest rê bîna min nekî hate ber. Got hal hewara kuro got cehşê we got vira xwe dikin çi got ne wana koka milet qeland got milet ture tureyî kiriye hezara sal e cîre cîra me ye destê cehşê tirka de got ya ne seyê wa kirine. Got camên xeysetê wan heya wê dê neyse. Got riya mezela bêjne me em çûn çûne ser mezela nav mezela germ. Reme rê. Lê mezelê êzdiya xirab nekiribûn xilos. Du hev sê hev. Seba zêr gerene bor. Du hev sê hev yê dinê dest pê nexist. Yek beran ser hebû ew serê berên şikênandibûn. Yek jî beran ser hebûye nik mik şikênandibûn hûr mûrê wan ew hema wara kêleka mezela. Wekî ne wê ne du hev sê hev xirab kirin li hestiyê lûla çokê jî wara kêlek. Derketin pê re. Em van paşê ew kurê apê xwe min dîtin. Ew wan nîşan min dan. Ne bûne Sulman çûne. Ca lextê we hev dît wana ça ewna şa bûn yan metel mayê mabûn wextê wana dîtiye çi bû? Ewana şa bûn şa bûn lê xisar in. Xisar in nedî. Ew nînin nî wekî bigota erê wa nav de yek hebû ew Casim bû ew jî polîsa cendermê ewa lê da kuşt seba apoçiya. Tev tev vana bû. Ewî ewa ew dikir nan dikir av dikir gundê wan ode kendê ode kendê bû Balixgolê. Ya şiya nîvê kurdê wira agentê Romê ne Tirka. Nîvê zef. Erê. Xalo Yusuf lê te re şek negot tu te digot ez êzdî me mesele te hewza yanê gefa te nedixwarin? No, no, tenê yekî mirtivê kurda hene de, sazbend bû, sazbend. Ey wext ez diçûme Îdirê di pela pêşiyê sa. Ey avtobûza ez rezîl kirim. Şofrê avtobûzê ber çayxanê da seknanê wekî nên bixwin pêrî ve ewê hat milê wî girt. Tu dawa çi mêrik, mêrik mêvan e, wan rê nîşan dê, hatiye welatê me, kal bavî vira bûne. Te ruhê mêrik xwar da got, nekevî erebê êdî vira piya gere tu bê Îdirê, êdî ya nebûyî sêrî kir. A xêncî wî li ewê dinê. Lê cihal bû ev de sazbend emir de yan mezin bû? Hebû wî çaxî 40 salî, 45 salî. 40, 45 salî hebû. Kêla kam jî rûniştibû kevî qulî ve? Kêla kam rûniştibû? Ji axirê xal û sebebgera te welat ça bû? Tu wan gunda gelek gerê gundê Êzdiyayan tenê ji xanê paş dihatî. Erê na na pey re ez çûme gundê xanê çûme gundê Kelo Germa Şivê Qûçê Qûcaxê Asmê. Lê cimata wira bîr danê wextê Êzdiya wira mane berê. Her gişt zor çan zanin. Temam gişt zanin. Temam gişt zanin. Ez çûme gundekî Wanê Nevî wî ez birim. Yî wî gundî bû, kalkî wî heye, 90 sal emrî wî hebû, dînê xwe negastibû. Êzdî mabû. Êzdî mabû. Ez birim nevî wî digot, cehşê kalkê me em dikin nayê ser yolê. Kurim got kalkê te mala te bişe te çi dibêjî? Got dixwazî bivînî? Min got kur ez dixwazim bivînim. Em çûn got êzdî aniye êzdî. Kuro got, herin got, dûrî me herin dawa çi min dikin. Son silavet got, min êzdî aniye. Wan nêrî got, êzdî hene. Lê ça bê were maye û welnegeriya ki abo? Welnegeriya, kirine kirine welnegeriya. Lê ça nekuştin? Gund temam êzdî biya welgeriya, ji xwe la zanîn çiqas sal. Ewî digot heftê sal, heftê, heftê çend sal evî ev gund digot çar pênc gund in. Bavê min digot gê êzdî ne. Temama eva ji xwe re 60 70 saliya digot dînê Silmanî qebûl kirine. Van paşaxtiya. Ew kalê ew son dixwar. Van paşaxtiya bê da. Erê van paşaxtiya, van paşaxtiya. Îja ew çaxa xwe kiriye xal Ûsiv? Ew xwe re başqe dima, başqe dima, koxek çûçika qocî koxek dabûne. Nivînê wî, feraqê wî ew wê derê sa ji rin temiz xwey dikir. Xwe xwe xwe. Erê xwe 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 ew dike ya divê cem divê. Divê ez qurbana te me divê. Ew bike wexta ez dimirim min bive êzdîkî çel ke. Min got tu mala te ke tu ez Ermenistanê tu tu re em ancax miriyê xwe çel dikin em ê ku bên te re çel dikin. Lê ne kevaniya wî hewa jî bû ser. Mir bû kevaniya wî mir bû. Mir bû. Kevaniya wî jî êzdî mabû êzdî mabû çû pîrek anîbû Wanê. Erê. Hene êdî êzdiya hene Wanê ew. Hene. Êzdî temiz er lê çawa mane êzdî temiz. Lê em na çawa natirsin ji evê? Na na tirs mirs tune, tirs mirs tune. Gundê êzdiya pênc şeş gundê êzdiya ne ez çûme wan gunda jî. Çûme wan gunda. Êzdî di hene ya na? Erê er lê çawa? Çawa? Eyan êzdî ne du bira hebûn 40 aşê wan ew Melîsayê mezin a. Yê ew ê terkê mezin. Lê ew ça êzdî mane xalê Ûsif? Êzdî temiz qirara xwe, ewa xwe, rabûna xwe, rûnistana xwe, dewlet rincî lê dibe xwey. Dewlet rincî lê nayêle umûmî lê bê yek tilya xwe dirêj ke ya tiştekî bêje. Temam ew Berê xwe êzdî veger. Erê Wanê çend gundê êzdî hebûn. Ez neçûme gunda, min pirs kir wê derê got filan gund bêvan gund çar pênc gundê êzdî hebûn. Erê. Yani bura êzdî hene wextê mesela Erê. bê tirs bê xof ku êzdî. Bê tirs bê xof Stenbolê de diketime taksîkê êzdî bû. Yê Tirkiyeyê bû. Erê Tirkiyeyê êzdî bû. Got tu yê kê min got Ermenistanê. Çi miletî min got êzdî me. Min dî got wey ez qurbana te me. Ketime taksîyê yê kê min got Ermenistanê. Çi miletî min got êzdî me. Got ez qurbana te me. Kurim got ez jî êzdî me. Yê Tirkiyeyê xaxa bû yan? Tirkiyeyê xaxa yê Tirkiyeyê xaxa Stenbolê ye dima taksî ji dajot. Taksî dajot ev. Yanê milet wira heye lê di mesel nikare eyan bêj wextê êzdî ne. Na eyan jî dibêjin. Ew her birê wexta aşê wan hebûn eyan mêrka birakî wan rastî ma digot em du bira ne. Got heye ew aşê me hene 40 aş got Tirkiyeyê de yê me ne. Ya kapan pirya tev prezidentê wan hebû. Ecevit wî çaxê Ecevit hebû ev Erdogan tin nîbû la. Ecevit. Digot em pirya mo pê nika dikevne cem. Ewa kîjan sala bî xalo wisa kerem xwe dikare dikê bînî bîra xwe. Sal tîva. Sovyet Hadimî bû wî çaxê ya na la? Herê û di ça? Sovyet Hadimî bû. Sovyet Hadimî bû tîva. Not sîya not çara? Not na. Not Pênca not şeşa asa. Asa. Lê pere qe çû hatî wira welatê Kalobaba ya na? Erê çûme carekî ji pere. Ez gere ez heta heft heyt cara çûme hatime. Heft heyt cara çûme hatime. Lê her cara te çû hatî Xal Yûsif ew êzdiyane mes êzdî ser rastê te datin ya na? Na hemû cara rastî min hatine, hemû cara rastî min hatine, ew heft bira rastî min hatine, şerqî bûn. Ê yek hebû navî Kemal bû, xanta wî ya kinca hebû du qatî xanima xanteke mezin e terkî bû kinc hebû. Dirût yan dirfot? Dirfot, dirfot, dirfot. Yekî êzdî hebû ew ew ya bizir hebû. Zavodaya fabrîkayê bizir? Fabrîkaya bizir hebû. Erê yekê Êzdî hebû mezinê kelê bû Îdirê de. Êzdî bû. Êzdî yê Îdirê xwe xwe nîbû. Got xwedê nizam yê ku ye, min xwe xwe neyt. Min xwe got ne min got em tevne cem Êzdiyê te, got mezinê kelê ye. Got yê Îdî wede nizam tune bû çi bû çi nebû ez her neyt. Lê cara xwezê kengî çûyî xalê Ûsif Ermê Tirkiyeyê? Erê ez tima tene. Na na sawa xwezê kîjan salê bîye? Ez bêjim te re, birê xwe re bêjim 2004. 2004 a. Yan 2000 2004. Erê. Xalê Yusuf de veger Ez 2004 ez Moskvê çûme. Ha, ji Moskvê çûne wira. Erê. Xalê Yusuf naga jî vegerin ser naga halê Êzîdxanê vira, rewşa vira. Hûn naga vira çiwa mijûl dûn evî gundî de, ebûra xwe pê çi dikin? Gund Xwedê dayê lê bike. Gund çûçik e, gund 40 42 mal in. 14 mal Êzdî ne. Em gihma Mehmîdokî ku rapê hev in. Erê yê nê jî Êrmenî ne. Em rind baş hev re dijîn. Ça mîna miletekî ha. Mîna miletekî. Ew ser qirarê xwe, em ser qirarê xwe lê qedir heye. Em jî qirarê wana Ew dikin, pêpez nakin, ew jî qirarê me. Eydê me de ewan derê me ber wan vekiriye. Têne eydê me, erefatê me, şayê me, derece, gilî her çi pirsene em ber ev hazir in. Erê. Xalo Yusuf lê temamê Ermenîstanê danûstandina Êzdî û Ermenî naga ça ne? Qisûr tune. Tu welata, tu welata em bêjin ez neçûme Îrakê, Ya ez çûme Îrakê, çor kes me la ku hebûn ez derbas kirim, giranîs miranîs tune. Çûm gundek du êziya ket mêdan dît bila dûrî ava ve. Êdî ez veger kurim û em ê van geliya van zora da herin mala me êbisiya te. Dem dîtine çi çi em par dihatin. Weke êzdîxana Ermenistanê êziya tu welat da najî. Aza erê yan ça? Aza. Aza mekteba gundê me direktorê mektebê ji Marsbêtaranê jî çend cara hatine wekî zarê we yekî êzdî dest xin derdarekî bira bên rojê hefteyekî du saet e yan sê saet e yan her neyse bira zimanê we bira dersê bide zarê we hînî zimanê diya we be. Mêrka dehe pela sed pelî hatine ê ji xwe re xa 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 direktorê îşkolê dîsa satir. Devra wexta tiştek heye tên cewapê dive gazî min dike direktor ve gazî min dike ez diçim. Divê nûjêlî nikarin divê hûn yekî bînin. Wext dersê bide. Em ê Aşxadavarsa wî jî kifş kin, Aşxadavarsa jî bidinê, riya çûyîn hatina wî jî bînin. Bira dersê bide zarê êpêce zar diçine îş. Zimanê xwe çend naxwazin îro. Ya ez lawika pirsim ez êm kuro werin em herin hene do. Ders xin yekî erê? Yekî em ders ne. Wir de wê em ê çok in de bira. Erê. Xalo Yusuf lê danûstandina Êzdî Ermenîstan ev de çand e? Te ji me te Axbaranê, Talînê, Navdeştê, Masîsê, Rewanê çûn hatina wan a hev re çand e? Mîna me normal, zaf normal. Zaf normal. Ez de welatê Westanê çûke em hemû ciya jî şûne, hemû gunda jî şûne, barî gund tune ne wekî em neketin êziya tê hene ew tê hene. Temam mîna bira hev re. Mîna bira. Yek wekî nayê pêşiya min navê divê dînê xwe biguhêzî. Yek dest erzê min naxe. Yek derê min nagire qîzan birevîne, bûkan birevîne. Tiştê zorê min nake. Derê min vekirî ber wan, derê wan ber min vekirî. Qedir, qîmet, hurmet. Êdî çi ew e? Dengê me weke dengê wan e. Gundê me de xwelî bela kirine, sê hektar dane min, sê hektar daye filê xwe. Erê. Hela filê wî heye wekî sê hektar dikin, hektarek daye, çar hektar daye êzdiyê me. Bê tişt, bê hal, bê îş. Xalo Yusuf, lê nav êzdiya de çûn hatina êzdiya çand ne, rabûn raştina êzdiya nav ev de, danûstandina êzdiya çand ez? Rind e, zanî çi, rind e îro çûyîn hatin heye, rind e, xirav nîne. Îro tiştek miletê me dişkêne wekî miletê me gelekî îro diçine ser dînê Îsa pêxember. Dînê me betal dikin, dînê xwe betal dike, radive diçe, divê ez ê wa, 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 wa. Îro em xwe xwe hene, em xwe xwe mezin, emrê me jî neçûke. Ez 72 sal emrê min e, Xwedê sihetê bide apê min Sûrên. Ez gelek tişt erî emrê xwe radim, diçim cem apê xwe Sûrên, ez êm Sûrên. Apo eva tişta wa ye min bîstiye wa ye ez zanim lê kûr nabim tê de da. Ew zane temamî min re dibêje ez dersê lê hildidim. Dersê lê hildidim. Lê îro gele malê êzî hene diçî mala wan ew em son dixwin ez şemsê xwe kim, mora Xwedê kim, Melek Tawus. Ewa dê vey Krîstos bika. Krîstos. Son dê erê. Xwedê dayê Krîstosê wan jî bikin tiştekî navêjinê. Ew jî pêxemberê Xwedê ye. Ew wan re ya me jî me re, para me jî me re. Lê çira çindînî xwe weldigerin Xalo Yûsif? Tiştê hîn dikin da diçin vêrbava dibin, vêrbava dikin divê eva waye, divê Krîstos kasêt masêt hene. Isa şikil kirine min jî dîtiye carekî ji bo dîskana. Isa şikil kirine ça Krîstos deran cinetê daye ew ê jî herin wê derê cinetê. Xalo Yûsif lê nega mesele Êzdiya Ermenistanê çi dikin ji bo xweykirina xwe, ji bo xweykirina miletiya xwe, dînê xwe, zimanê xwe? Miletiya me ewa ya pêşiyê Xwedê dayê Lalişê bike, Xwedê dayê Qafiyê Mîrza bike hate çêkirinê ewa xweykirina milet e. Qubeyê Axlî çi di? Erê, ewa xweykirina milet e. Kol bavê me digotin, me jî dibihîst, me jî digot, me digot ziyareta me Şengalê ye, Îrakê ye. Mîrê Şêxa ber heye, nizam kî ne, çi ye, digotin, digotin. Lê me tişta çavê xwe neytibû. Ew jî hêdî hêdî dihate bîrkirinê. Hêdî hêdî wê bihata bîrkirinê heta we ziyareta nate çêkirinê. Ev ê ziyaretê çiqas şêx pîr vegerandine ser şêxtiya wan pîrtiya wan, ez zanim gelek. Xwe xwe şêx bû, pîr bû, şem dikir bigota ez şêx im, pîr im. Nava Ermeniya de jî, nava miletê xwe de jî, nava Uriza de jî, nava wê de. Îro eva hatiye çêkirinê, hûn dîna xwe wê kuroviya ye. Binê? Erê. Xwedê dayê qopî Mîrze bike. Ev ê bedena milet vekir. Perda rûyê milet vekir wekî em kî ne, em hene, ev e ya me. Em xweyê vê ne, ew xweyê me ye. Em ber vê qulix dikin. Ewana ku pirsin birêm, temam ku pirsin gişk ew in wekî tê ew kirinê. Ez îro gelek şa me wekî ez kurê Tefûr im. Tefûrê hemû xwe xwe Mehmîdokî me eslê xwe de û ew jî Mehmîdokê temiz, xas. Pênc bira bûne, çar hev çûne ber rema Xwedê, apekî min şikir sax e. Dewsa ewan pênc heva apê xwe sûrên. Ez xwe xwe, kuratiya min xwe xwe, dewsa pênc bira em nas dikin. Em wî dibînin metrê ewan her çar birê dinê jî hene. Hela yê mazetê ne, hela yê dinê ne. Temiya dide me, şîreta dide me. Em şîreta hildidin. Ne min got ez ev 72 sal e ez gelek car diçim ez êm sûrên. Eva pirsa wa bî ev kalkekî wî çaxî wa wa vî cureyî min bihîstiye lê pak ew nekiriye. Divê rûnê ez bêjim. Yan eva pirsa ne wa ye gere wa bê kirin. Yanî rêçê deber te. Rêçê deber min. Wira Xwedê oxiriya milet xêr ke, xêrê bigerine. Amîn. Lê ey wek nefera we welgeriyayê divê ez dînê Şerfedîn nas nakim, ez Melek Tas nas nakim, ez Şems nas nakim, ez Şîxadî nas nakim, Şêx Pîrê xwe nas nakim, hocayê xwe nas nakim, ew e xirab. Erê. Lê milet tiştekî wan re nabêje. Ê dibêjin jî. Li Tirêqaniyê? Divê çî te ron? Çî te ron? Êr xwe qurbana wê ziyaretê kin da, wê gisalî kiriye xas, xavan. Xal Yûsifî dem giştine xilasbûna xeberdana xwe, helbet temî, şîret, silavê te milet re çi ne kerem ke? Silavên Êzdîxana çar qurinê dinê heye, silavên temama re, top tomerî gişka re. Bira Xwedê oxiriya milet xêrê bigerîne. Bira Xwedê bendê xwe babax neke miletê me re tiştekî sayê edî hinek wexta du kapêk 5000 ûrza sor du heva cêva xwe de divîne hewa pê dikeve. Qurre, babax, nizam kîme çi ne. Bira Xwedê ewan tiştê nezaniyê dûrî miletê me ve. Û ez dîsa divêm, dîsa diweklînim. Xwedê qapiyê Mîrzê Çolo têke qapiyê Xwedê. Wekî eva ne min gava nê got, min got eva ziyareta çêkir, gele şêx pîr vegerên hatin got ez şêx im, ew jî got ez pîr im. Gele êzdîxane, êzdiya ewa çi re nizanim, ez gişkî zanim. Wekî ya tê nêdîtîna xwe nê, wekî rast camêr eva çi ke, eva wekî ev tam taş hatiye çêkirinê, eva ne Xwedê daye mêrzek kiriye qelpê wî wekî eva tişta çêkiriye. Xwedê kiriye qertê wî ne. Risdayê Mîrze jî bêbextî nekiriye ber wî risqî û daniye çê dike ew dike. Bila Xwedê duayê qopiyê Mîrze bike, duayê Êzdîxana me bike, her çar qulbê dinê em şemsê xwe bîr nekin, em şêxê xwe, pîrê xwe, ocaxê kal bavê xwe bîr nekin, em rabûnstanina miletê xwe bîr nekin. Ew e me lazim wek cihalê me ji pey me re xwey kin axa tişt. Axa tişt xwey kin. Me xwey kiriye ça divên pirindikî vir dayê de dîsa em xwey dikin qazanc dikin. Temiyan bira cihalê me ve Yewropayê ve, Ursêtê ve, Ermenistanê ve, Kurdistanê çar qulbey nekî derê heve bira xweyê dînê xwe ve dînê xwe nas bike. Qirarê xwe nas bike. A Xwedê wî çaxî wê bidê da jî wê ciyê wî cinetiyê be jî hemû pirsê wê jî çêbin. Lê wexta wî para pey miletê xwe ketiye tesmîlî Melek Tawus kin, tesmîlî Şemsê xwe kin, tesmîlî Ziyareta Lalişê kin. Zar ez me Xalê Wusaf seva gotinê te, seva xeberdana te vê gavê jî em li xatirê xwe te dixwazin û temaşevanê xwe. Belê temaşevanê ji me êvariya xwe derbas kir mala Ûsivê Tefûr de gundê Artemêtê tevkija nênek me xeberdan çêkir derheqa jiyana berê wisa jî me pirs kir behs kir seva gera xalê Ûsiv welatê Romê kengî çiye warê kal û bavê xwe dike kuçikê kalkê xwe dike wisa jî hinek temî û şîret ji bo cihalê Êzîdxanê û silavê xwe digîne temamiya Êzîdxanê çar qulbê dinyayê. Vê gavê bimînin xêr û xweşiyê de xatirê we.